Bismillah, elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulillah. Ayda ve piroz mübarek be, ayda ma piroz mübarek be inşallah her sal dileki hoş ayda xo maha aziz, maha rahmetu, bereketi, maha Ramazan ikhlas bu. Dawiya ve emgahana ayda Ramazani, ayda keyf hoşiye beli. Nahal cemma rasti ayda Ramazani bişekir şiranil biramaya. Na berejî û vêga jî mesela berê kulîçê eydê çêdikirin bi texlîtê bihareta bêhna kulîça bi ser gunda diket keda destê dayîkê me xwîşkê me çiqa xweş bû wê demê kes bana xweş jî nediket. Eyd dawiya Ramazaneke bi îbadet îda insan bigihê riza Allah. Yani Ramazana xub xwendinê, terawîha, îbadet derbas kê dawiya wî jî yomîya wî çi Mirza Rabbul Alemin Xweda jê razî bî. Pêxemberê me û sahabî razîbûna Xweda li wa bê wexta digihana Ramazanê wiha digotin digot teqebbelallahu minna ve minkum. Allah ji min û ji we qebûl bike. Yani ew îbadetê ku me kirin Xwedê Teala qebûl bike, Xwedê Teala ji me razî bê belê. Vêca di nav gelê me da tiştekî aynî weke vê dibe her sal bi dilekî xweş eyda xwe bike. Eyd bi kêfxweşî, eyd bi dilxweşî, ew eyda civakî di nava insana da malbat, dê û bav, xwişk û bira, pismam û gel û gundî û bajar her kesî re xweş e. Lê mixabin vê eydê em wilo dilşikestî dikevnê da çima ji ber vê nexweşiya ku li alemê bela bûyî ji ber tedbîra wê her kes wê eyda xwe li mala xwe kê lê belê elhamdülillah dîsa derfet îmkan heye bi telefonekê insanê ku em negihnewa em telefon ji war vekin eyda we pîroz û mübarek bikin belê. Binêrin Mihemed Lutfiye Alwalî di vê walê de tiştekî xweş dibêje dibe Mewla me efû bike binêr çi xweş dibe eyd. Cirm û xeta biçin eyd ew eyda her dem bêjin Allah eyd ew eyda. Yani eyd madem ki dayîna Xwedayê lütf û ihsana Xwedaya em jî mê bi tekbîra, bi zikir, bi tesbîha em ê Xwedayê xwe li bîra xwe ênin em ji bîr nakin. Ramazan îbadeta, eyd jî îbadeta. Di Ramazanê de jî em îbadetê xwe dikin, zikrê xwe dikin, Rabbê xwe li bîra xwe tênin. Di eydê de jî em îbadetê xwe dikin, zikrê xwe dikin, Rabbê xwe li bîra xwe tênin. Lê eyd her dem bereketê tê. Yani bi kêfxweşî tê. Eyd roja zafer û serkeftina mümîna ye belê. Ji ber wê em hevdû pîroz dikin. Em bi eyda we pîroz bê, Xweda îbadetê we qebûl bike, Xweda bi we re bê, em hevdû pîroz dikin belê. Eyd bi hezcêkirina me ya dê û bava, xwişk û bira, kalek û pîrka, insanê kal, insanê pîr xweş e. Eyd bi rastî ku insan yani ji mizgeftê wexta golmêja xwe bikin û her werne mal celeb celeb mala bigerihin insanê mezin îxtiyarpêş zarok li dû ve kîsik tişî şekil wilo xweş e lê mixabil vê eydê em ê şeklê xwe dîsa em ê hazir kin, xwarina xwe hazir kin, eyda xwe hazir kin li mala xwe em ê eyda xwe pîroz kin belê. Eyda we dîsa pîroz û mübarek bê inşallah. Eyda Mekeha Mukerrema, Medîna Pêxember, eyda Bexdayê, eyda Şama Şerîf, eyda welatê mezlûm hemû, eyda gelê me hemû pîroz bê. Eyda ümmeta İslamê pîroz mübarek bê inşallah. Her sal em tev da bi dilekî xweş eyda xwe bikin inşallah. Saîd, em dîsa eydê pîroz bikin. Wey eyda te jî pîroz bê. Pekî em pêşî şeklê xwe bidina Saîd. Saîd kerem ke şeklê eydê. Yek bes e? Rajekî dî jî. Wexta zarok tên em bê rajekî dî jî.
ئافرە پەکی ئەف شەکر ji bo nawe jî înşallah eyda we pîroz bê her sal bi dilekî xweş eyda xwe bikin bi xatirê we.